Dema xweş bibînerên hêja, îro 15 Hezîran 2024 ji rojan jê roja şemiyê dawiya hefteyeke din ango em bijîn hefteyeke din jî em li pey xwe dihêlin di nava vê hefteyê de jî gelek bûyerên ku weke rojevên sereke yên derketibûn pêşê ew jî ji zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê ji operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yên li dijî şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê hem wextî vê yekê ji bo pêkanîna ewlekariya li herêmê operasyonên ku ji aliyê hêzên asayîşê ve li dijî çeteyên DAIŞ'ê ji bo ewlekariya herêmê pêk tên. Hem wextî vê yekê li Rojavayê Sûriyê, li Idlibê, li Babê, li Çolistana Sûriyê çi diqewime û hem wextê vê bi taybetî guhertina demografiya li Efrînê û mikurhatina rêxistinên Qeterî yên ku piştevaniya Îxwaniyan dikin û guhertina demografiya li Efrînê bi çi awayî pêk tên, binpêkirinên ku li wê herêmê pêk tên, li aliyeke din li Bakurê Kurdistanê berxwedaniya xelkê Bakurê Kurdistanê ya li dijî qeyoman û mitînga girseyî ya ku 13 Hezîranê pêk hat, encamên bi çi awayî bi xwe re anî, peyamên bi çi awayî mirov dikare ji derbê xwe weke bûyer û bûyerên ku weke rojevên serekên di nava hefteyê de derketibûn pêş bûn. Em ê jê di bernameya îro ya xelaka Rojava Ronahî de em ê li ser vê yekê qal bikin gelo di van rojevên sereke de tiştên ku herî zêde derketibûn pêş çi ne? Bi nêrîna me ev bûyerên ku qewimîne çawan dikarin werin şîrovekirin. Ji bo vê yekê jî careke din min me re amade ye Newroz Demhat edîtor û pêşkêşvana hem nûçejin û hem jî jin aktuel li aliyeke din jî edîtor û pêşkêşvanê me hevalê me Enes Yildiz jî bi me re amade em destpêkê bi xêrhatina we dikin. Di nava hefteyê de hema em bêjin rojane nûçeyên ku têkildarî operasyonên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yê Hêzên Asayîşê yên li dijî şanên veşartî yên DAIŞ'ê pêk dihatin û di encamê de gelek DAIŞ'iyên ku heta berpirs bîle hatin girtin. Di demekê ku em wisa temaşe dikin de li Çolistana Sûriyeyê jî DAIŞ'î careke din wekû xwe komî ser hev dikin, zindî dibin. Yanî ev mijara DAIŞ'ê em dixwazin destpêkê nîqaş bikin ji bo yekê Newroz. Belê Serdar ji xwe niha eger ku mirov liv û tevgera ku çeteyên DAIŞ'ê dibîne ev hem ji bêhelwestiya hikûmeta Şamê em bibêjin li gel wîna jî rêxistinên ku piştgiriyê dide van DAIŞ'iyan ev serî de jî bi gelek cara derketiye holê. Çawa ku li Idlibê em mêze kin, li Ezazê em mêze kin ev çi dike dewleta Tirk a dagirker bi awayekî sereke bi îstixbarata xwe vayekan. dide meşandin. Li gel wî na jî li Çolistana Sûriyê jî çeteyên ku li van herêmên ku hatî dagirkirin yê ku tê ji aliyê dewleta Tirk ve hatine birêxistinkirin berê wa didine va herêma. Niha bêhelwestiya hikûmeta Şamê li hemberî van çeteyan ku ew qasî rojane eskerê wana tê kuştin, gundê wana tê desteserkirin heta gundê wana dikevin bin kontrola çeteyên DAIŞ'ê de Lê heta niha dest bi operasyonekê berfireh nekirine li van çolistana. Heta parêzgehên ku di bin hikûmeta di bin desteserkirina hikûmeta Şamê de dahî nikarin bajarê xwe jî biparêzine. Ango nikarine sîstemekê xwe parastinekê xurt bidin avakirin. Çima? Ji ber ku şerekê pir xurt ku li hemberî DAIŞ'ê ragihandî nîne. Li gel wî na jî niha birêxistinkirina DAIŞ'ê ne tenê ji aliyê dewleta Tirk ve tê çêkirin. Hêzên ku niha piştgiriya dewleta Tirk dikin ku operasyonên berfireh û demdirêj li hemberî DAIŞ'ê nadin meşandin, îro ev dibe sedem ku çeteyên DAIŞ'ê xwe li van herêma bi cih bike an ku zindî bikine. Mexsed jê çi ye? Mexsed ew e ku çawa ku Bab, Ezaz, Cerablus van herêmane hemû hatin dagirkirin, careke dîtirî dixwazine van herêmê dîtirî yê ku di bin sîwana hikûmeta Şamê de dagir bikin. Pêle pêl dîsa berê xwe bidin van herêmê ku di bin sîstema rêveberiya xweser de. Sala 2014, 2013 heman demê 2015 şûnde mînakên vîna li ber çav in. Dîsa nîşaneyê wê yekê ne ku van dewletan rêgiriyek li hemberî van DAIŞ'iyan nekir carek dîtirê DAIŞ'ê bi daxuyaniyên xwe, bi helwestê xwe, bi kirinên xwe sûcê dij mirovî kirin. Çima wê demê pêşî lê nehate girtin? Ji ber ku Ev rêxistinkirina ku li hemberî DAIŞ'ê bisekine nebû. Berî wîna jî Cebhet el-Nusra hebû, Tehrar el-Şam hebû, dîsa gelek rêxistinên çeteyên DAIŞ'ê hebû. Li hemberî wana nesekinî heya xwe bi rêxistin kirin. Îro jî heman tiştê çêkirin. Çeteyên DAIŞ'ê îro wekî mafyayên bi pere ne li her cihî têne rêxistinkirin bi ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve. Ma ev çeteyên hene nebirin Gelek welatên cuda yê ji derve nebirin Nîjerya, nebirin cihên ku qaş û gerek dewleta Tirk a dagirker lê nebe, dîsa xwe li wê derê bi rêxistin kirin. Ango bi navên cuda, ango bi navê rêxistinên cuda dîsa dewleta Tirk. Van wekî bazariyekê bi kar tînine, çi qasî bazariyê wan hebe ew qasî pere distînine û li gel wî jî îro li Idlibê li Ezazê. Ya sereke niha li vê derê de çi ye? Ev çeteyên hene ji aliyê mîta Tirk ve têne perwerdekirin. Rêxistinkirina wan ji aliyê wan ve tê çêkirin. Çawa ku li Başûrê Kurdistanê pêşmergeyên roj têne perwerdekirin, Heman kiryar, heman sîstem niha li Idlibê van herêmên dagirkirî ji aliyê çeteyên ji aliyê mîta Tirk ve ev leşkerên hene têne perwerdekirin, têxine ozman ango di her awayî bikarin bi rêxistin bikin. Lê zerara sereke mirov eger ku pêşiya vê yekê nebîne ku Rêveberiya Xweser jî gelek caran bangewazî kir. DAIŞ xwe bi rêxistin dike. Ev DAIŞ'ên ku di bin sîwana Rêveberiya Xweser de bes deqekê eger ku xwe bi rêxistin nekin, Wê kirinên wekî zîndana Sinaa çêbe. Heman demê tiştê ku neqewimê carekê dîtirê rû bidine. Rêveberiya Xweser bang dike lê bê ev bangê wan bê bersiv dimîne. Li gel wîna jî koalîsyon helwestekî pir xurt nîşan nade. Raber nake. Eger ku raber bikirina operasyonên vê demê Dêrezûrê çêbûyî teqînê hebû. Her kesê navê DAIŞ'ê, DAIŞ di qada navnetewî de rêxistineke terorîst e, rêxistineke hovane ye, li dijî mirovahiyê baweyeke giştî ye, li dijî tevayî ya cîhanê ye. Her kesê vê yekê navê ji bo xwe bi kar tîne û dibêje di bin navê ku em li dijî şer dikin de ema di bin de jî ji bo têkbirina wê helwesteke diyarker nayê nîşandan bi taybetî ez ji bo çi qala vê yekê dikim. Belê gotin heye kirin nîne. Newroz di nava demên dawiyê de di wextekê ku êdî em bijîn DAIŞ hat piştperdekirin tevî hemû bangên tejanî ziman bangên Rêveberiya Xweser Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê rojane dikirin di çapemeniyê de ji bo qada navnetewî de jî ketin nava têkiliyên dîplomasiyê de xebatên ji bo vê yekê hatin meşandin di her şandeyekê em bijîn welatên ji derve berê xwe dan herêmê de jî ji wan re jî hate vegotin ku çeteyên DAIŞ'ê hîna jî zindî ne metirsiya wan hene ji bo vê yekê divê çareseriyeke navnetewî were dîtin lê bêdengiyek heye lê di nava demên dawî de dema ku mirov temaşe dike hem Şanên wê yên veşartî yên li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet li aliyê Dêrazor, Reqa li aliyê em bêjin Minbicê ye. Careke din zê tevgera wan zêde bûye. Hemwextî her çi qasî em bêjin Hêzên Sûriya Demokratîk qasî dê operasyonan pêk têne hewl dide ku ji bo pêkanîna aramiya li herêmê heta dawiyê jî têkoşîna xwe bide meşandin. Lê di asta navnetewî de ger ji bo metirsiya çeteyên DAIŞ'ê hemfikriyek nebe di ser de wek ku bêjin Ebûbekir Bexdadî kuşt û DAIŞ bi dawî bû. Bi vî awayî temaşe bikin, ev hebûna çeteyên DAIŞ'ê niha li Çolistana Sûriyê çawa ku hêzên hikûmeta Şamê nikaribin li hemberî wan bi pêş de biçin, operasyonên xwe bi encam bikin û rojane leşkerên hikûmeta Şamê li Çolistana Sûriyê li herêmên ku niha di nava wan de şer heye de windahiyan windahiyan didin, ev wê bi vî awayî dewam bike. Hemwextê vê yekê dema ku beriya çend rojan bû ji fermandarên Meclisa Leşkeriyên Minbicê jî baweke eşkere digot. Yanî rojane dewleta Tirkiyê gundên Bakur û Rojavayên Minbicê êrişî wan dike. Di di wextekî ku ev êriş pêk tên de her ji xeta Minbicê vê carê heta Çolistana Sûriyê li herêma Dêra Sorê Meyadînê mirov temaşe dike. Li wan herêman vê carê zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê heye. Li aliyeke din. Xwendan nexwend. Yanî çetekî DAIŞ'ê li Tirkiyê li bajarê Qirşehîrê hate girtin. Na yek ev heye. Wexta ku em giştî behsa guhertina demografîk dikin, li bo tevgerê çeteyên DAIŞ'ê zindîbûna wî, bi nêrîna min divê mirov hinekî paştir jî biçe. Yanî taybet salên 2003 bi derketina El Qaîde û di heman demê de dagirkirina Iraqê ya ku Amerîkayê mudaxale kir. Piştê wêna giştî hem di Iraqê de hem di Sûriyê de gelek guhertin çêbûn. Taybet 2011 ve heya niha em gotûbêj dikin, nîqaş dikin bêguman. Destpêkê El Qaîde işte pişta çeteyên El Nusra, pişta DAIŞ û gelek komên tundrev ku di Sûriyê de zirarekî mezin gihiştandine Sûrî û di heman demê de gelek hêzên navnetewî jî ev li gor berjewendiyê xwe di Iraqê de di Sûriyê de bi kar anîn. Belê ji xwe ev her ev in yanî her ev in tenê nav tên guhertin, logoyên wan, alên wan tên guhertin lê di rastiyê de yanî felsefeya ku li ser hatiye damezrandin hemû yek in. Yanî ji El Qaîdeyê bigire, ji DAIŞ'ê bigire, ji Nusrayê bigire, ji Heyet Ehlê Şam bigire, ji Hemasê bigire hemû îdeolojiya wan ku didin meşandin yek in. Lê li aliyekî din tişta ku ez dixwazim li vir em balê bikişînin li ser çi ye? Bi van navên cuda, bi van rêkxistinên ku ji bo têkbirina aramiyê pêkhateyên li herêmê ji bo pêşxistina civakê wêraniyeke çand li pey xwe dihêlin. Mesela em niha dibêjin em qala DAIŞ'ê dikin, bên DAIŞ rêkxistineke terorî ye ku li tevahiya cîhanê ji aliyê hemû welatan ve weke rêkxistineke teror tê naskirin e. Ev yek di hem li Neteweyên Yekbûyî hem jî li Ewropayê hem jî li welatên Rojavayê li Amerîka wana ji parzemîna Amerîkayê bigire heta li Asyayê bi giştî wisa ne. Lê di mijara ku têkbirina DAIŞ'ê de tenê Ebûbekir Bexdadî hat kuştin, Donald Trump derket got Ebûbekir Bexdadî kuşt, yanî çi DAIŞ çû. Lê tu îro temaşe dikî li Çolistana Sûriyê şerê ku di navbera Hêzên hikûmeta Şamê û çeteyên DAIŞ'ê de dide xuyakirin ku çeteyên DAIŞ'ê careke din li wir hêzeke hêz girtiye. Hêzek girtiye, piştevaniyek girtiye. Dema ku bijîne di qanûnên şer de tiştekî bi vî awayî heye. Dema ku hêza te operasyonê hebe, tê wateya ku tu ji hêza kesê ku li hemberî wê şer dikî bi xurtir î. Hêzên hikûmeta Şamê operasyonê pêk tînin, lê çeteyên DAIŞ'ê derban li wan dixin. Ev tê wateya ku li Dêra Zorê, li Çolistana Dêra Zoriyê careke din ev çeteyên DAIŞ'ê di nava Sûriyeyê de. Yani dibêjin ya li aliyekê li Rojhilatê Firatê heye, ji xetên ku em bijin dikeve Rojhilat û Bakurê Firatê heye, li aliyeke din jî em bijin herêma ku dikeve pey wiya heye. Di tam nava wiya de li ciheke ku Meyadîn, Dêra Zorê, Bukemal te temaşe dikê çeteyên DAIŞ'ê careke din li 6-7 herêman xwe bihêz kiriye, rêxistin kiriye. Hemwextî vê yekê bi belgeyên ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qeserê bi çeteyên ku hatine girtin re jî hate gotin ku belgeyên ku ev çeteyane careke din li herêmê êrişên mezin pêk bîne, komkujiyên mezin pêk bîne li ser van bi van çetana hatiye girtin, bi van çetan re. Belê Serdar. Ev yek nîşan dide ku careke din ev êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye çawa ku ji bo henasegirtina çeteyên DAIŞ'ê ye hem yên li hundir şaneyên wan yên veşartî û hem jî yên li Dêra Zorê bûye çiqasî piştevaniyek û hêzek ji bo van daye. Niha ez vê yekê bibêjime. Niha em dema ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser Minbicê qewimîn, em hinekî bi bîr bixînin. Berî ne zêde, berî du sala bû. Dema ku dewleta Tirk a dagirker êrîşî Minbicê kir, yekser çeteyên DAIŞ'ê ji rêka Celebrosê an ava Firatê qut kirin û berê xwe dan gundewarên ser sinûr yên bajarê Minbicê. Di wê demê de dîsa heman kirinên xwe, vîdeoyên xwe ango rastiya xwe ya hovane carekî dîtire nîşan dan û xwestin bi kirinên xwe yê sala 2014 an vê xofê biden meşandin. Ango carekî dîtire vê hovîtiya xwe raber bikin. Berê du sala di sala 2022 an de dema ku li Dêra Zorê tevlîhevî çêbû dîsa dîsa dema ku xwestin hinek êrîşa pêk bînin dîsa di wê avê re Ava ku derbas dibe re dîsa dewleta Tirk a dagirker xwestin çeteyên xwe derbas bikine. Tenê di nava du rojan de bi grûp grûp van ew çeteyên xwe derbas kirin û li hemberî şervanên Qesadê dan şer kirin. Lê niha mirov vê yekê bibêje, ev yek çawa çêdibe ku hêzên ji derve ango xeta sinirê li ser avê dewleta Tirk jî di navê de çawa destûr didine vê yekê ku ev qad çeteyên DAIŞ'ê di bin hakimiyeta we re derbas bibin. Gelo li vê derê de şirîkatî heye yan jî bêhêzî heye? Mirov vê yekê bibêje ji bêhêziyê zêdetir erêkirin yan jî çavlêgirtina eger ku ne bin sîstema min de be, ne sîstema min têk biçe êrîşî ku derê bike bila bike. Li vê derê rastiyek dîsa derdikeve holê ev Taybet jî dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê ji bo ku aramiya wê têk biçe her tiştî dikin. Di dema pêşhilbijartinan de jî dîsa liv û tevgera xwe ya çeteyên DAIŞ'ê pir zêde kirin. Tam di dema danasîna namzetên hilbijartinan de çeteyên DAIŞ'ê daxuyanî da gotin em ê komkujiyekê bikin. Xwestin çi bikin? Ango çi aramiya li ser herêmê hebe em dixwazin ji holê rabikin. Yanî deng ji Enqere tê gef ji Ji DAIŞ'ê pêk tê. Belê heman demê li Bahçelî çi kiribû gotibû ev hilbijartin wê neyên kirin. DAIŞ'ê jî gotin em ê bi va komkujiyê xwe tam hema di wê nava di nava du roja de li Dêrazorê komkujî pêk anîn. Wê demê du şervanên Qesedê şehîd bûn yê ku di hêza ewlekariyê de. Mirov vê yekê dibîne dewleta Tirk a dagirker Yekser êrîşê bi bejahî êrîşê herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê neke jî lê bi rêka çeteyên xwe vê yek van êrîşa pêk tîne. Ji xwe ji ezmaniya wê êrîşê xwe pêk tîne, di bejahî de jî çeteyê xwe dide meşandin ji ber ku hanê em bibêjin lampeya kesk jê re pê ketiye ji bo êrîşên xwe yê hewayî pêk bîne. Lê lampeya kesk ji bo dewleta Tirk pê ketiye ku çeteyên xwe bibezîne ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê, Çolistana Sûriyê heta Sûriyê tevahî. Şam bi xwe bîle bûye xeteriyeke sereke ji bo çeteyên DAIŞ'ê. Li gel wîna jî çend operasyon heya niha li pêk anîn. Navendên ku biryargehên hikûmeta Şamê lê hene, cihên biryargehên leşkerî lê hene, li wê derê çeteyên DAIŞ'ê gef li wan xwar operasyon pêk anî. Îro jî em dikarin vê yekê bibêjin, xeteriya ji wê mastir serdar niha li kampan de heye. Tevî ku dibêjine jin û zarokên ku di nava kampan de. Em vê yekê bibidin ber çava ji 2014 heta niha zarokekê zarokekê 10 salî bal wê demê niha dibe 19 salî dibe 20 salî. Xeteriya xwe dide nîşandan ev e. Îro nifşekê ji xetertirîn nifşa derdikeve holê. Ji ber yekser bi perwerdekirina wa jinên dayîşî re çêdibine. Hemû qumando ne, hemû nizanin. Yanî fikrê tundrew tê girtin di operasyonê de derketin çiqasî dibistanê wa derketin. Gotina te ji malê çi girt ew e. Aynen. Niha mesele ev derdikeve holê. Kampa Holê bi serê xwe rêxistinkirinekê nûjen li hemberî sîstema rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Eger teqînek çêbe wê gelek tiştên xerabtir di bin de derkevine. Di sala 2021 de operasyonên ku Qesedê li vê derê dayîn çêkirin çiqas şane hatin girtin, çiqas cebxane hatin girtin. Ev ji aliyê hemû dewleta Tirk a dagirker ve û heman demê ji aliyê mîtê wê nave têne çêkirin. Em vê yekê bibînin Serdar, eger ku darezandinekî mutleq li hemberî van çeteyan neyê pêkanîn, wê xetertirîn êrîş ji sala 2014 zêdetir bibe. Bi taybetî ev welatên cîhanî yên ku dibêjin de DAIŞ metirsiye li ser tevahiya cîhanê, eger bi rastiyê de li gorî wê yekê tevger nekin, ev bombeya ku çeteyên DAIŞ'ê wek te gotiye li kampa Holê wane, wê ev di demên pêş de wê ji bo tevahiya cîhanê carekê din bi bela, bi naveke cudatir, li ciheke cudatir wê heman pirsgirêkan, heman hovîtiyên xwe pêk bînin. Her ji xwe li ser vê yekê jî bi taybet me gotiye niha qala DAIŞ'ê dikin lê DAIŞ dibe ku nav tê guhertin weke ev çeteyên dewleta Tirkiyê niha li serê kaniyê bi cih niha ev herêmên ku em dibêjin ya serê kaniyê Girê Spî ye, Efrîn e, Idlib e, Bab e, Cerablus e, herêmên li Sûriyê yên ku dewleta Tirkiya dagirker dagir kirine li van herêmane bûne navendên perwerdekirina çeteyên DAIŞ'ê. Navenda perwerdekirinê çeteyên DAIŞ'ê hem ji bo têkbirina rewşa li Sûriyê, ji bo gurkirina aloziya li nava Sûriyê, ji bo wêrankirina Sûriyê ye û li aliyeke din jî ji bo welatên ku dewleta Tirkiyeyê gefê lê dixwe, ji bo berjewendiyên xwe bikar bîne, rojekê dişêne Nîjerê, rojekê wê bişêne Lîbyayê, rojekê wê bişêne Qerebaxê, rojekê wê bişêne Yemenê, yanî di qadên navnetewî de jî êdî baweke eşkere dema qala DAIŞ'ê tê kirin, Navê Tirkiye tê re derbas nebe nîne. Her kes vê yekê jî baş dizane. Lê ji bo berjewendiyên xwe, ji bo xwe hinekê vê yekê jî bikaranînê, hinekê li ser vê yekê ber çavan re dijin ya derbas dikin hema bila biçe heta roja wê hatê me wê demê qala wê yekê bikin. Lê ev dawiya dawî wê biteqe û wê bi serê hinekan de jî bêşêne yanî. Yanî 2014, 15, 16 li Bakur Rojhilatê Sûriyê hinek herêm, Şengalê hinek herêm û Mûsil bi dagir kir. Lê vê carê teqînek çêbû wê tenê bi vê derê re sinûrdar nemîne. Ji ber gelek hêza we zêde bûye û xurt bûye. Wê ne tenê ba Rojhilata Navîn, wê heta belavê Ewropayê jî bibe. Êdî kesê nekare pêşî li vê yekê bigire eger ku pêşî lêgirtin ji niha de çênebe. Belê. Yani mirov wisa jî dikare binirxîne. Daiş ev komên tundrev amûrek e, hêzên navnetewî wek yanî di nava pêşbirkekê de her kes li gor berjewendiyê xwe bi taybet di Rojhilata Navîn de bi kar tînin. Em mînak niha hikûmeta Şamê vekin dibêje em dagirkeriya dewleta Tirk naxwazin lê ev komê tundrev, ev çeteyên DAIŞ'ê li Çolistanê, li Îdlîbê ev yani bi salan e hesabên ku li ser Îdlîbê, li ser Cerablûsê nekirin bêguman dewleta Tirk pêşengiya vêna dike. Di dagirkirina Sûriyê de hîn bêtir gelek tiştan dixwaze. Mînak ji bo ku heya ev hemû tevliheviya ku li Îdlîbê çêbû, li ev herêmên dagirkirî çêbû, dewleta Tirk gelek caran xwest danûstandinên xwe hîn bêtir bi Rûsyayê re baştir bike. Yanî weke ku bila Rûsya tawîzê bide, ez ê bikarim li Sûriyê hîn bêtir gelek tiştên cudatir bikim, ez ê bi Qeterê, bi gelek welatên kendavê re ez ê danûstandinê bikim. Ev niha em dibêjin ya dewleta Tirkiyê. Niha ev rejîma faşîst ya akp û MHP polîtîkayên xwe yên bi taybetî yên ji bo yên ji derve. Tenê ji bo ku em bêjin Kurd rêxwe rêkxistin nekin, komîser hev nebin, di qada navnetewî de neyê naskirin. Polîtîkayên ku ev rejîma faşîst ya akp û MHP ji bo ji derve dide meşandin, ev ê dawiya dawî di serê gelê Tirkiye de biteqe. Mînak ya tişta ku ez dixwazim bêjim hîn bawayeke zelaltir. Niha dewleta Tirkiye li ser xaka Sûriyê tişta ku dike çi ye? Parastina çeteyên DAIŞ'ê. Yanî leşkerên Tirkiye ji bo parêzvanên parastina DAIŞ'ê bi kar tîne. Mînaka wê em bêjin li aliyê Idlibê. Li aliyê Idlibê li Idlibê kî hene? Heyet Tehrîr Şam. Yanî DAIŞ. DAIŞ heye. Li qada navnetewî de jî Heyet Tehrîr Şam rêxistineke terorî ye. Pekî di qada navnetewî de her kes baş nizane ku artêşa dewleta Tirkiye ji bo parastina van çeteyan bendên wan yên kontrolê hene. Her kes baş dizane. Her kes baş dizane ku dewleta Tirk van êdî bi awayekî eşkere diparêze. Li aliyeke din mesela em qal dikin ya îro 15 Hezîranê ye. 15 Hezîrana 2015 an jî. Girê Spê ji çeteyên DAIŞ'ê hatibûn rizgarkirin. Ê dewleta Tirkiyeyê çi kir? Di nehê cotmeyê de careke din ji bo Girê Spî li wan çeteyên DAIŞ'ê vegerîne, dest bi êrişa dagirkeriyê kir. Yanî kengî ev çeteyên DAIŞ'ê. Taybet di van 15 salên dawiyê de yanî tiştên ku têne nîqaşkirin ji bo dewleta Tirk ev e. Yanî di siyaseta hundir de ya di sînorên Tirkiyê de zêdetir dewleta Tirk herê zêde dagirkeriya xwe xwest an jî bernama ku danî pêşiya xwe di Başûrê Kurdistanê de, di Iraqê de, di Sûriyê de. Yanî li ser du navendan dewleta Tirk tevgere. Yek wê çawa Sûrî dagir bike, yanî ev hemû komên tundrev çawa hatin bikaranîn, di heman demê de hemû rageşiya ku li Başûrê Kurdistanê Iraqê çêdibe, dewleta Tirk vêne hewl dide di qada navnetewî de hem dijberê xwe li dijî Kurdan bike hem jî van komên tundrev bikaribe serwer bike. Vêna di Sûriyê de serwer bike, di heman demê de ev herêmên ku hatine dagirkirin salane dewleta Tirk xitimandina ku jiyanê jî dike vaya ye. Ne bi hikûmeta Şamê re ne. Dema dema vê yekê jî dike Enes, dema ku niha dewleta Tirkiyeyê vê yekê dike jî yanî em bêjin hîç weke ku em bêjin di cîhanê de qanûnek, peymanek tune ye û li gorî vê yekê tevger dike. Yanî dewleta Tirkiyeyê jî em nebêjin dewleteke ku saleke du sala hatiye damezrandin ku ji van pêkanînan ku wê nezanibe ku wê piştre ceza lê werin birîn. Yanî weke ku vana ney tevger dike. Lê tişta ku di vir de tê xuyakirin ji bo dewleta Tirkiyeyê jî heta astekê rê hatiye dayîn. Yanî niha em bijîn dewletên rojavayî nizanin ku dewleta Tirkiye wisa piştevaniya van çeteyan dike. Hemû pir baş dizanin. Lê di encamê de tişta ku xuya dike van bêdengiyek heye. Mesela Mînak min destpêk me behsa Cephetül Nusra kir. Gelek dewletên din jî di rixmê ku ev di Sûriyê de bûn ama gelek dewletan piştgirî dan. Pêşa senaryoya DAIŞ'ê hate çêkirin li ji Mûsilê bigir li Iraqê û tevahî di Sûriyê de ev guhertinên niha çêbûn, ev komkujî hatin pêkanîn. Ya girîng va ye, yek, dewleta Tirk hem endamekî NATO'yê ye. Ya duyemîn, bi salan e dewleta Tirk xwe ji bo ku di hem di Iraqê de hem di Sûriyê de bikaribe dagirkeriya xwe, bernameya ku dayê pêşiya ku ji bo pêk bîne, ji xwe di vir de di navberê de maye. Hem dixwaze bi hikûmeta Şamê re hevdîtin çêbike, hem van komên tundrev di Sûriyê de zindî dike, hem jî dixwaze danûstandinê xwe bi Rûsya re baştir bike û di heman demê de bi Amerîka re jî baştir bike. Lê di vir de çûyînhatinek heye. Tişta ku dixwaze nikare. Hem di siyaseta xwe ya di hundir de xitimandinekê jiyan dike, hem tiştê ku dixwaze ne li Iraqê dikare pêk bîne ne li Sûriyê dikare pêk bîne. Ji bo ev alozî hem wê li Îdlîbê jî berdewam bike, bi nêrîna min wê li Iraqê jî berdewam bike, heta wê li Mûsilê jî berdewam bike, ji ber ku ev hemû hem bandora xwe ser hev û din çêdike. Niha em li hemû çek û cebilxaneyên ku çeteyên DAIŞ'ê dide kar anîn, em yekî dibînin. Dîsa yê Hemû ji envanterên dewleta Tirkiyeyê derketin. Belê. Niha em vê rastiyê bibînin. Niha dewletekê ku di nava NATO'yê de be, welatekê ku nava NATO'yê de be û heman demê hemû endamên NATO'yê ku vê rastiyê dibînin û berbiçav dibînin. Wê demê ev derdikeve holê. Tirkiye tu vayekê bike, tu aramiya Rojhilata Navîn têk bibe, li gel wî jî di siyaseta ku em ê te bêxin endamên Yekitiya Ewropayê ji me tê. Tu tevlîheviyê çêke, em destwerdanekê bikin û mîna sala 2030 li Iraqê ji xwe wekî rizgarker dîsa bidin nîşandan, bi vîna ve jî girêdayî tişta ku ji me were xwestin em ê ji te re bikin. Newroz felsefeya emperyalîzmê li ser wê yekê ye yanî çi? Wê li cihekê aloziyekê bidin çêkirin û wê derê qirkirinê bidin pêk anîn û xwe weke hêza xelasker wê bidin nîşandan û wê werin herêmê wekî te mînaka Iraqê dayî. Belê niha ev rastî heye. Ev 21 sal e aramiya herê ya Iraqê taybet jî Bexda, Mûsil çênebûye. Heta niha jî çênebûye. Rojane em dibînin ku operasyonên DAIŞ'ê li ser we dera çêdibe. Hikûmetek hîna nikare hikûmeta xwe ava bike. Sîstemek nikare were rûnişkandin. Parlamento ji parlamenteriyê derketiye. Îro dixwazin Tirkiye tişta ku Amerîka li Iraqê kirî, Tirkiye ev mîsyon girtiye. Ango ev mîsyon jê re hatiye dayîn ku vê yekê li Rojhilata Navîn bike, bi taybet jî li xaka Sûriyê bike. Ango niha em vê nîşaneya dibînine Serdar. Li di nava Sûriyê de aramiyek nîne. Hilbijartinek çêdibe, hilbijartinekê bê hikûmetê her çendî Tirkiye bibêje ku destwerdana min ji bo Sûriyê bi xwe nîne ango lihevkirinek nebe jî lê ev rastî derdikeve holê. Erêkirina Tirkiye û erêkirina Sûriyê bi hevdû re çêdibine. Ev vekiriye. Newroz, mesela niha em temaşe bikin. Em qala dewleta Tirkiyeyê dikin, em qala rejîmeke qirker ya dewletekê dikin ku ev dewlet bi cîranê kê ye? Yek cîranê Yunanistanê ye. Bi Yunanistanê re rojane peyamên gefxwarinê ne. Ha wê kengê şer çê bibe qala wê yekê tê kirin. Cîranê Qibrisê ye, beşekê Qibrisê dagir kiriye. Cîranê Sûriye, beşekê Sûrî dagir kiriye. Ermenistan bû herî dawiyê bi piştevaniya Azerbaycanê li Qerebaxê ji bo beşekê xaka Qerebaxê bigirin piştevaniya Azerbaycanê kir û êrişî Ermenistanê kirin. Li Iraqê rewş ber bi çavan e. Ha Îran maye kengê ku wê bikaribe cengekê li Îran bide an ku em bijin parçeyeke xaka Îranê dagir bike li ser wê yekê maye. Ev jî bi hikûmeta rûn nû re ne diyar e wê çawa bibe. Dewleteke bi vê awayê ku bi hemû welatên li derdora xwe re di nava Pirsgirêkan de ji ber çi? Xwe mezinê wan dibîne, xwe xwediyê wan dibîne. Axa wan welatan li gorî hîna serdema Împaratoriya Osmaniyan dibêje ji xwe ew yê min bû, divê dîsa yê min be. Lê em dibêjin ya êdî ew sal derbas bûn, neteweyên yekbûyî hatin avakirin, qanûnên navneteweyî hene, li gorî qanûnên Dîwana Edaletê ya Navneteweyî tişta ku dewleta Tirkiyeyê dike bi awayeke kurt û kurmancî sûc e. Mesela dibêje ya divê niha em qalewekê dikin ya xaka welatekê dagir kiriye, û li xaka welata ku dagir kiriye vê carê demografiya herêmê jî diguhert. Yanî kesên ku ji welatekê din têne li wir bi cih dike. Yanî ev tê wateyê çi? Xwe xwediyê wir êdî dibîne. Erê em bêjin ha nexşeya Tirkiye li ser malperên dijîtal em bêjin di pirtûkan de hîna wekû berê ye lê tişta ku li ser erdê ne wekû berê ye. Tişta ku li ser erdê Ezaz girêdayî Tirkiyeyê ye. Efrîn a dagir kiriye girêdayî Tirkiyeyê kirine. Idlib ji xwe wisa lê hatiye. Serê Spî, Girê Spî eynê wisa, Serê Kaniyê eynê wisa. Yani ev cihên ku di xaka Sûriyeyê de dagir kirine wisa lê hatiye kirin. Heta xaka Başûrê Kurdistanê em dikarin bêjin hema ji Hewlêrê heta digihêje Zaxo Dok hemû daye ber xwe û hemû navendên xwe tê de ava kiriye. Yanî bi awayekî rêveberî bi Enqerê ve ev herêm dane girêdan. Serdar niha ji xwe Niha li Idlibê sereke ku em bibêjin va salê dagirkerî û şûn de bi rastî bûye navenda binpêkirinên mafan. Ev di va salê dawiyê de Efrîn, Girê Spî û Serêkanî hate dagirkirin. Lê berî wîna çi hebûn? Cerablus dest pê kir navend bû, piştre Bab dagir kir, piştre ev kirinên xwe li wê derê çêkiriye. Çawa ku em bibêjin dixwaz Anqara paytexta we ye, dixwaze Babê jî wekî paytexta xwe bike. Lê paytexta çi? Paytexta îstixbaratî, paytexta dagirkirinê, paytexta sûc, heman demê hemû kirinên der mirovî ku li wê derê tê meşandin. Niha jî Efrîn bi vî awayî lê dikine. Niha yê ku li Efrînê dimînine, xelkên wê resen ku bi sedsalan e li wê derê jiyana xwe dewmandine, îro wekî sûc tê hesibandin. Çawa dibe ku dewletek dewletek biçe dewletekê welatekê axekê dagir bike û heman demê her cihê wê biguhere, ser de jî çeteyên xwe bîne li wê derê bi cih bike, vîna jî nebese demografiyê wê biguhere bi berjewendiyên ji derve re ku em bibêjine taybet welatên ereban û danûstandinê wan bi Tirkiyê re. Bi Qeterê em bibêjin yên dîtirê ne ku welatên ereba ku di nava kembera ereba de dixwazin vê yekê pêk pêş bixînin. Serdoy îro ev polîtîka wan a serî de jî li Efrînê dixwazine bidin meşandin û heya rêjeyeke em dikarin bibêjin. Cografya Efrînê ku ji sadê 80 şînkahî bû, keskahî bû, îro em meyze bikine bûye sadê 50. Her der qir kiriye yanî. Jîngeha wê qir kiriye, axa wê qir kiriye, bin erdiya wî na, dewlemendiya wî na, girên dîrokî hemû ji holê rakirine. Her der li gorî berjewendiyê xwe çêdikin. Çi dikin? Vîna jî difirûşine welatên ji derve, difirûşine çeteyan. Eman demê wan zengîniya xwe em bêjin zeytûn e. Zeytûn in. Li Spanyayê bi navê Tirkiye tên firotin. Erê, zeyta Tirkiye dibêjine. Li gel wîna jî ev çawa Hatay hate dagirkirin, kire parçeyekê ji xaka Tirkiyê îro li Efrînê. Heman demê Girê Spî berê wîna Kilsê bû. Bajarê Serêkaniyê ya Bakurê Kurdistanê hebû, heman demê bajarê Serêkaniyê Binxetê bû. Ev hemû li ser vê xakê bûne. Çi bû? Bi êrişan re dewleta Tirk a dagirker hemû xistin parçeyekê xwe. Îro dixwazin van herêmê ku te bi nav kiriye van jî bi çê bikine. Lê Serdar a balkêş çi ye? Ev hêzên ku dibêjine çeteyên DAIŞ'ê sûcdar in, Li gel wî na jî îro ev çete li van herêman her tiştê xwe dike û bi ragihandina hêzên derve re tê şopandin. Ev saziyên alîkariyê heman demê Heyva Sor ya Qatarê ne li gelek saziyên dîtirê niha li Efrîna dagirkirî li van herêmên dagirkirî fikirşûştina însana tê çêkirin. Ango ne tenê qirkirina erdnîgariyê tê çêkirin, qirkirina fîzîkî tê çêkirin, ya çandî tê çêkirin, ya nasnameyî tê çêkirin, ya ziman tê çêkirin, heta ya hebûnî tê çêkirin. Li vê derê çi dibêje? Dibêje hemû gelên ku di bin sîstema vê rêveberiya xweser de hatî meşandin ji holê rakirine. Li gel wîna jî ê ku bibêje ez Kurd im hemû ji holê rabe. Berê 5% ji pêkhateyên cuda li Efrînê hebû. 95% Efrînî bû, Kurd bûn, lê îro em meyze dikin rêjeya Kurdan li Efrînê bûye sadeyê heft yan jî bûye sadê pênc. Kesên ku resen, kesên li wê derê resen mayî jî îro bi kirinên der mirovî re te taybet Serdar ji bo jinan bûye zîndan. Em behsa me behsa Şengalê kir, Efrînê kir, li gel wîna Mûsilê kir, Afganistan ku heman rêje lê tu der nabe wekî herêmê ku hatî dagirkirin û di bin nûnertiya dewleta Tirk û çeteyên wê de ye. Zîndan hemû mal ji bo jina bûne zîndan. Nemaze ku zîndanê ku ji bo jinan hatî çêkirin. Heta niha çend jin ji ber destdirêjiyê hatine kuştin. Çend jin di bin îşkenceyê de mirine. Yan jî çend jin zarokê wan ji ber çûne ji ber îşkenceya wî ne. Çend jin hatine girtin ku agahî ji wan nînin. Çarenûsa wan ne diyar e. Malbat heta niha çend ev zarokê xwe di temenê biçûk de zewicandine, zarok in hîna. Hîna çi dibêjin kamil nebûyîne ji bo ku çeteyên DAIŞ'ê destê xwe neavêjin wana wana dizewicînin. Rêjeya zewacê li van herêma de ketiye 15 14. Yanî ev hovîtiyekê bi xwe re tîne ango fikrekê tîne ku çawa li Afganîstanê Talîban li ser jina dike, heman demê çawa DAIŞ li herêmên dagirkirî dike, dixwaze îro vê yekê bidin meşandin. Em cemîatê wan in yên şovên olî ku didine meşandin ev oldarên ku bi pereyan kar dikine. Îro dixwaze vê sîstemê li van herêmên dagirkirî pêk bîne, diceribînin ka wê çawa bibe piştre jî li Tirkiyê belav bikine. Em rewşa heyî vê yekê pir eşkereyî li ber çavan e û ev xeteriyeke sereke ye Serdar eger ku rê li ber vê neyê girtin. Hêzên navneteweyî li hemberî vî hinek kirina neke wê dewleta Tirk a dagirker bi vê yekê re sînordar nemîne. Belê, ji xwe her diyar e ku ger pêşî neyê girtin wek te gotî dewleta Tirkiyê bi taybetî hem ji bo Sûriye û hem jî ji bo Tirkiyê bi awayeke giştî. Yani wê gelek aloziyên sereke bide avakirin bi taybetî me got yan behsa Efrînê dikin. Li Efrînekê li Efrînayê Newroz Hokotê jî anî ziman ha Neteweyên Yekbûyî raporên xwe parve dike dibêje xelkê resin li Efrînê nemaye û çapemeniya cîhanî jî li nava Efrînê temaşe dikin nûçeyekê çêdike kesek ji Xotayê hatiye li wir kesek em bijin ji aliyên cuda yên bajarên Sûrî hatin dibêje hemû li vir bi cih bûn ya qet nabêje ya xelkê vê herêmê çi pê hatin. Madem hûn ew qas hatine li vir de yên li vir ku de çûne. Ê bi vî awayî ji xwe zaten tê dîtin ku yanî polîtîka ku tê meşandin yanî ji bo hinekê razîkirina dewleta Tirkiyeyê ye ji bo ku em bijîn berjewendiyên xwe ji dewleta Tirkiyeyê bigirin li ser wê yekê tevger dikin. Yanî ew rêkxistinên Qeterî çwan piştevaniya îxwaniyan dike ji aliyê qada cîhanî bi awayekî giştî ve tê naskirin. Lê emo bazirganiya ku em bijîn ji ber rewşa aboriya Qeterê Yanî heta asteke zêde di qada navneteweyî de jî em bêjin kes naxwaze rasterast were li pêşiya li pêşberî Qeterê raweste û van kirinên wan bi awayekî eşkere li rûyê wan bixe çawa ku em bêjin niha sûcên ku ji aliyê Îsraîlê ve li dijî xelkê Filistîniyên li Şerîda Xezzeyê dihate kirin di heman çarçoveyê de heta dawiya dawî Afrîkaya Başûr rabû li Dîwana Edaletê ya Navneteweyî Giliyê wê kir, got, Tişta ku tu li Şerîda Xezayê dikê sûc e û heta Dîwana Lahiyê jî ji bo vê yekê hinek biryar derxistin. Yanî tişta ku ez li vir dixwazim bêjim çi ye? Diyar e ku ji bo dewleta Tirkiyeyê ji wê ev roj were lê ev ev roj wê çawa were em vê carê berxwedaniyê qala berxwedaniyê. Ez tenê vê bibêjim. Ez dibêjim ew ê Erdogan çawa wekî Sedam Husên were darezandin. Ew roj wê kengê were ku Yên Erdogan, yên Sedam Huseyîn ji ber komkujiyên ku li dijî Kurdan kirî, Enfal bi, Helebçe bi ji ber van kirinê ku kirî. Lê Tirkiye ji ber kîjan dosyeyê xwe were darezandin? Çend dosyeyên ku Erdogan hene ku pê were darezandin? Ne yanî çi bijî kitab nayên kitab têrê nakin ku ji ber sûcê ku kirîn. Ji zaroka bigire, ji jina bigire, ji dagirkirinê bigire, ji welatê xwe bigire, ji sîstema xwe ya guhertinê bigire, ji qanûnê xwe binpêkirina wîna bigire. Dewleta Tirk taybet jî Erdogan wê bi kîjan sûcê xwe were darezandin? Yanî ew gotinekî kurdî hebe wê bi kîjanê were tu bi kîjanê neyê yanî. Yanî tiştek nemaye ku Erdogan nekirî, hikûmeta wî nekirî, AKP û MHP nekirî û ser de jî şirîkatiya ji derve ku nekirî. Yanî ew roj ger were wê ev milet ê ku ji destê Erdogan xarî, ji destê hikûmeta AKP û MHP xarî wê wê çi gotinê ji wîna re bibêjine. Belê, bi taybetî ji xwe li dijî wê yekê em bijîn berxwedaniya pêşeng ya li dijî rejîma faşîst ya dewleta Tirkiya ku li nava Tirkiya û Bakurê Kurdistanê dike em bijîn xelkê me yê Bakurê Kurdistanê û gerîlên azadiya Kurdistanê ye yên ku hem ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê ji dagirkeriyê û hem jî ji bo ku em bijîn hêviyên rizgariya Kurdistanê bi giştî di nava Kurdan de davakirin jî her ew in. Herî dawiyê jî ev polîtîkaya qeyûman ya ji bo şaredariya Colemêrgê careke din. Ber asta pêla berxwedaniya li Bakurê Kurdistanê derxist pêş. Bi taybet piştî em bijîn pêvajoyên 2015, 2016 an û heta niha di mitînga ku 13 Hezîranê li Colemêrgê hate lidarxistin de hema ji her kesê xelk li wir bûn. Hem ji Bakurê Kurdistanê hem ji bajarên cuda cuda yên Tirkiye ji Stenbolê bigire heta ji Enqerê, ji Îzmîrê, ji gelek bajarên din xelkên ku li bazan siwar bûn berê xwe dan Colemêrgê piştevaniya xwe ya bi Colemêrgê re dan nîşandan. Lê tişta ku ez min bi xwe tê de ferq kir ew e di mitînga li Colemêrgê de hêzên demokrat yên li nava Tirkiyeyê jî ketin ferqa wê yekê de ev qeyûm ne ji bo Colemêrgê ye. Eger ku îro Colemêrg be sibe dibe ku li Îzmîrê be, duh dibe ku li Stenbolê be yanî pêşiya van polîtîkayên yên qeyûman yên Erdogan neyê girtin, ev wekû nexweşiyekî wê li giştî Tirkiyeyê belav bibe û vê carê ew dibêjin ya faşîzm wê dî tam xwe serwer bike li nava giştî. Yani ev pir tê nîqaşkirin. Yani demeke pêvajoya normalbûyînê, normalleşme ev li Tirkiyeyê tê nîqaşkirin lê ji vêna zêdetir. Yani normalleşme û ya qeyûma Colemêrgê bû. Erê. Yek ev tê nîqaşkirin. Ji vir şûnda Partiya CHP wê çawa tev biker an jî wê Erdogan eger ku hemû darbeya siyasî çêdike, niha qayûmê tayînkirina şaredariyan heye. Yanî yê li Wanê ev pêk nehat, gel bertekekê mezin nîşan da, ev çênebû. Ya duyemîn jî li li Colemêrgê bi rastî helwestek hat li dijî tayînkirina qayûman. Ji ber ku bi hezaran însan kom bûn, peyamên xwe dan. Ev ji bo Kurdan jî ji bo Tirkiyê jî tiştekê girîng bû. Lê ji vir şûnda siyaseta li Tirkiyê ya ku tê were birêvebirin ev girîng e. Yanî CHP, partiya CHP wê li gor daxwazê AKP, MHP tevbigere an jî bi rastî wê muxalefetîbûnekî baştir bike an jî yanî tiştên ku qebûl nake. Ji ber ku piştî 47 salan CHP jî guhertinek çêkir û deman demê de salan e Kurd jî yanî muxalefeta li Tirkiyê heyî deriyekî cuda digere Kurd û Kurmancî em wisan bêjin. Enes heta ku CHP ev guhertin çêkirin de yanî Xelkê me yê Bakurê Kurdistanê jî berxwedaniyeke berxwedan kirin yanî. Yanî em dijîn ya berxwedaniya ku xelkê me li Bakurê Kurdistanê dimeşîne ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê heta hiştin ku ev hêzên demokrat bi rastî bi xwe bidin nîşandan. Gelo armanca te çi? Ger tu jî nîjadperestiyê bî tê biçî tevlî ne MHP'ê bibî û bi vê wayî polîtîkaya xwe bidî meşandin. Lê di bin navê ku demokratîkbûyîna Tirkiyeyê de heman polîtîkayên faşîstane te li nava Tirkiyeyê bidî meşandin ev yek nameşe. Dawiya dawî ev yek wê li te vegere. Yanî di di polîtîkayên qeyûmê de mesela em bêjin ya polîtîkaya qeyûmê kengê dest pê kir 2016 an dest pê kir. Dema em bêjin pêvajoya ku wê demê zextên li Bakurê Kurdistanê hîna jî ji aliyê faşîzma AKP'ê ve zêde bû. Wê demê polîtîkaya qeyûmê jê dest pê kir û bi wê polîtîkayê re em bêjin ji nava Tirkiyeyê bi awayekî giştî helwest derneket. Ji ber çi wane? Ji ber ku mijar şaredariyên xelkê Bakurê Kurdistanê bûn. Lê di vê demê dawiyê de hat dîtin ku ger ku ev polîtîka ji holê neyê rakirin bi cezayên siyasî yên ku ji em bêjin ji CHP'ê re be, ji Partiya Îyê re be, ji partiyên em bêjin Saadetê re be, ji yên din re be, yek û yek wê hêdî hêdî serokê wan e di bin navên cuda de ji siyasetê bide qutkirin û li cihê şaredariyê jî qeyûm tayîn bike. Serdar niha tiştek derdikeve holê. Di sala 2015 an de dema ku sîstema xwerêveberiyê ku li Bakurê Kurdistanê Kurdan xwest pêk bînine, wê demê komkujî li wir jî pê hate pêkanîn. Heman demê êşên ku gelê Kurd kêşayî, êşek wisa bû ku yanî zû bi zû ser xwe de nê. Lê va salê dawî de em dibînin careke dîtirê şiyarbûyîneke pir xurt, taybet jî di van di hilbijartinên Sihê Adarê û şûn de di nava gel de şiyarbûyîneke pir xurt çêbû. Heman demê xwedî îrada xwe derketin, xwedî vîna xwe derketin. Ev sereke bû Serdar. Çawa du sala 2016 an de qeyûm tayînî çend şaredariya kirin. Di hilbijartinê 2019 an de ji ewqa parlament hevşaredaran tenê sê çar şaredarî ma destê dem Partiyê de wê demê HDP de bû. Wê demê ev didi nîşandan Serdar. Eger tu îro bêdeng bî sibe dûra te ye. Eger ku tu li hemberî vê yekê serê xwe ranekî sibe tê werî bêdeng kirin. Kurdan ev yek nîşan dan. Piştî wanê cesaret da her gelê li Tirkiyê de jiyan dike. Ne tenê gelê Kurd. Wêrekiya hemû gelan careke dîtirê zindî kir ku em bi Kurdan dikarin hinek tişta bikin. Ji bo wîna 78 hevşaredar ango şaredarî bi destxistin ji xwe ber çênebû. Encamê berxwedana di hilbijartina parlamentoyê de bû ango yê sihê adara 2023 de bû. Eger ku gel xwe li wê demê bêdeng bikira li hemberî van qeyûman li hemberî hîle û dek û dolabê heyî bêdeng bikira wê 78 şaredarî bi dest nexistan. Ji derve wîna li gorî rêjeya ku dibêjin egerek nêzîkî nû. şaredariya bi dest bixistana. Lê hîleyên dek û dolabê akp û MHP carek dîtir lê derket ku bû 78. Tevî ku care hinek hem li Cirnê Reş ango Hîlvanê gelek cihê dîtirê xweste hilbijartina nû bike ferqa wîna zêdetir derkete holê. Heft qal zêdetir. 500 deng bû 3250 deng wisa. Ev çi dide nîşan da ango çi qasî tev bide û qasî xirabiya wîna rastiya wîna derdikeve ji derve. Serdar niha te behsa serokên partiyan kirin. Ya ku herî zêde li hemberî AKP'ê radibû kî bû? Meral Akşener bû. Heman demê digota digota dinya xirab bibe ez naçim bi Erdogan re. Dika dika bila koşkê ya û ya bema dawî dawî de li koşkê bû. Belê. Bi rengekê dîtirê bi şekl û şemaleke cudatir çûyîna ber lingê Erdogan dide nîşandan. Ev ji xwe ber nîne. Akşener parçeyekê ji siyaseta AKP'ê ye. Heman demê ji rêveberên AKP'ê ku bi awayekê veşartî di nava dewleta Kurd de ku di nava Îyî Partiyê de hatî çêkirin. Ji nava masê şeş kesî ku rabûyî ji xwe ber bû. Ev bi siyaseta dewleta Tirk bû ya AKP'ê bû heman demê ya dewleta Kurd bû. Ev mesajek bû tê werî bi carekî tirê vegerê. Li gel wî na jî çima heta niha bêhêvî çêkirinê. Bêhêvî çêkirinê. Hemû yên ku ji ser wê masên şeş kesî hemû yê ku ji AKP'ê qutbûyî bûn. Li gel wî na jî li hemberî wê rabûbû. Çi bû? Ya ku Meral Akşener cîgirê Tansu Çiller e ku ev nêzîkî 34 sal e di nava xebatên dewleta Kurd de ye. Îro bi AKP'ê re di nava liv û tevgerê ye. Herî zêde di komkujiyên li dijî gelê Kurd de bi taybet salên notî de tiliya wan heyîne. Heman demê di şewitandina gundan de biryarê wê hebû. Em dibêjin Tason Çiller bes yek ku ev dida meşandin ew bû. Min bixwest wisa ez dikarim bêjim yanî niha Dema ku em qala muxalefeta Tirkiyê dikin, ez bi xwe muxalefeta li Tirkiyê tenê Kurdan dibînim. Dem Partî dibînim. Belê. Yani niha dema ku polîtîka ji ber ku di polîtîkayên faşîstane yên dewletê di dema ku qad tê temaşekirin de CHP jî ji bo dema mijar dibe Kurd eyne polîtîkaya AKP ye. Dema mijar dibe êrişek li dijî Başûrê Kurdistanê CHP, AKP, İyi Partî, Saadet hemû partiyek helwest. Tenê ê ku li dijî vê yekê disekine Qala pirrengiya Tirkiyeyê dike, qala pirzimaniya li nava Tirkiyeyê dike, dem Partî ye. Ji ber wî yekê partiyên din weke muxalefet dîtin yanî li gorî min zêde cihê xwe nagire. Ena ji bo yekê tiştê bigê. Yani mijareke esasî ye xwe dibêje niha rewşa ku Kurd tê de derbas dibin hinekî cudatir e. Bi rastî di hundirê Tirkiyê de jî cuda ye, li derve jî cuda ye. Lê em niha qayûma nîqaş dikin, di heman demê de rewşa CHP'ê nîqaş dikin. Helwesta dem Partiyê nîqaş dikin. Êdî gere ev jî were dîtin. Yanî bingeha van hemû pirsgirêkan ev tecrîd heger rabibe û di heman demê wê li Tirkiyê gelek guhertin werin çêkirin. Lê CHP hinekê di vir de xwe nade ber meselê kurt û kurmancî. CHP erê gelek guhertinan li Tirkiyê de dixwaze lê ne bi dem Partî re ku bêje em ê li Tirkiyê gelek guhertinan çêbikin. Hinekî ji gor berjewendiyê xwe ji ber ku partiyekî kemalîst e her kes jî vêna dibîne. Demê Kiliçdaroglu da ji wisa bû. Ji bo nê destpêkê min got, eger ku Ozgur Ozel yanî bi temamî bi desthilatdariyê re nebite yek, bi dem Partiyê re dikarin li Tirkiyê ber bi guhertinekê ve biçin. Ev jî Ez bi xwe bi ez bi xwe vê vî alî de pir zêde guhertinekê werê berbiçav bi dem Partiyê re were çêkirin nabînim e. Yanî Li gel wî na jî ji ber ku meylên ku nîşan dide ber bi AKP'ê ve diçine. MHP çi dosya yanî Devlet Bahçelî çi peyam da? Dema ku Ozgur Ozel bi Erdogan re hevdîtin kir çi peyam da? Got Erdogan dikare bi her kesî re bike û ger hinek astengiyan de em weke MHP ji bo AKP'ê dibin astengî, got em dikarin xwe bidin aliyekê em ê piştevaniya wî ya bikin. Belê. Ha, Ev tê wateya çi? Yanî tu li gorî daxwaza me here, navê me ne bi te re jî be, bizan ku em li pişta te ne. Eman demê çi peyam da CHP'ê? Got tu li hemberî va hêzê demokrat, tu li hemberî muxalefetê, tu li hemberî dem Partiyê, li hemberî Kurdan tu rabe Çi biryarê ku were dayîn em bi te re ne. Ev da nîşandan. Ango tiştekî ku mirov ji CHP'ê hêvî bike nîne. Tenê bi kesîma re, bi hinek hêzan re, bi hinek navan re ev siyaseta muxalefetê dikare an jî hêzên demokrat dikare were çêkirin. A dîtirê ser de niha ev rastiyek e. Kurdan ev daye raberkirin. Kurd bi xwe ne rabine, kesî wê nakine. Eger ku ya CHP'ê wana be, heta niha di parlamentoya Tirkiyê de ku em dibêjin mafê demokratê yê gelan e, heta niha CHP yên partiyên cuda, yên kesîmên serbixwe ji bo Kurdan denge kiriye yan jî li hemberî biryara şer rabûne, li hemberî qeyûman rabûne, heta niha helwestekî wisa ranebûye. Ya ku rabûyê çi ye? Ku dewleta Tirk çi biryarê bide, hemû hêzên ku di navê de tê de erê dikin. Ango di encamê de qirkirina Kurdan ye. Ji ber ew Kurdan wekî. Welatiyên wê derê nabînin ji ber ku wekî ku xakê xaka Kurdayê nabînin wekî ku ji derve hatî wisa pênase dikin. Li hemberî vêna ev e. Eger Kurd bi têkoşîna xwe bikaribin wan bidin guhertin wê pêşketin çêbe. Wek dîtirî pêşketin bi desthilatdariyê re nîne. Ji ber ku ya ku diyar e mesela bijin ya di pêvajoya 2016 an de dema ku ev polîtîkayên qeyûmê derketin û li şaredariyên vîna gel yên li Bakurê Kurdistanê qeyûm li cihê wan hatin bicihkirin wê demê de jî em bijîn ji girseyeke zêde ya Tirkiyeyê polîtîkayên ku dihatin meşandin weke erênî dihat pêşwazîkirin ji ber li dijî gelê Kurd dihate dîtin. Lê Di van demên dawiyê de hate dîtin ku ev polîtîka ne ji bo gelê Tirkiyeyê ye. Ev polîtîka ji bo desthilatdariya faşîzma AKP'ê ya ku li ser kursiyê dihêle. Eger ku bi vê awayî dewam bike, ev ê bibe bela, bibe nexweşiyek ji bo tevaya Tirkiyeyê û di nava demên pêş de wê dor were wan û ji ber vê yekê di çapemeniyên ku em bijîn qaş û kêmekê hinekî xwe ku demokratî bê aliyên dide nîşandan, divê Dema dawiyê dema ku qeyûm li cihê hevşaredarên Colemêrgê hatin tayînkirin de bertek derketin. Heta pirsên ji desthilatê dihatin kirin digot mesela ev kesê ku we hûn dibêjin sûcdar e ma beriya hilbijartinê ne sûcdar bû. Çima beriya hilbijartinê we negirt. Ger ku ev kese sûcdar e dosya wê heye ji bo çi ji aliyê YSK'ê ve Lijna Bilind ya Hilbijartinê ve ma keseke diçe wir dosyên wê hemû naçin ber destê wan. Çima digot çima negotin ev kese bi kêrî Hevşaredariyê nayê. Dema ku hate hilbijartin te yanî êdî pirsên ku bi vê awayî dihatin kirin ku êdî li nava Tirkiyeyê jî ev polîtîkayên ku qeyûman weke ku akp dixwaze bi gel bide fêmkirin nayê kirin û di serê her kesî de êdî pirs çêdibin. Wisa li hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan jî kirin. Heman demê roja hilbijartinê de got dosya wî ne xeter e. Li gel wîna jî îro wisa li Mehmet Sadik Akil jî kirin. Yanî wekî ku dosya wana xeter e bi tevgerê re Liv û tevgerê wan hene ango endamê rêxistinê ne wisa bi dosya nîşan didin ango bi vê yekê meşrû dikin ku qeyûman bidin tayînkirin. Newroz hesab bike bi vê awayî dema ku mirov ger di rastiyê de lê temaşe bike niha tişta ku dibe çi ye? Lijneyeke hilbijartinê heye. Lijneya hilbijartinê ji hemû kesên ku serlêdan kirine û serlêdana wan hatiye erêkirin berpirsyar e ku bizanibe ev kese bi kêrê wê şaredariyê tê yan na. Di derbarê wê de ev kesek dosyayeke sûc heye yan na? Divê vê yekê lêkolîn bike. Lê tişta ku bi vê awayî tê xuyakirin çi ye? Li nava Tirkiye saziyên Tirkiye yên ku bi van karan re dibe nehiştiye. Yanî ev sîstema ku akp ya yek zilamî ya desthilatdariya ku bi destê Erdogan de hatiye çêkirin de êdî hemû saziyên li nava Tirkiye rizandiye. Ê ev yek dema di dawiya dawiyê de êdî Tirkiye wê ji hev bixe. Yanî ji bo gelê Tirkiyeyê bibe nexweşiyek. Ez wek encam tiştekî bêjim. Bi rojan me hilbijartin rewşa Tirkiyê gelek tişt me gotûbêj kirin. Demekî berî Hevseroka KCK'ê Besê Hozat got ji bo AKP Stenbolê qazanc bike yanî xwestin yanî vêna bikin. Yanî em dikarin bi Îmraliyê re carekê destûrê bidin ku parêzer an jî malbat bikarin bi rêber rapora hevdîtinê bikin. Yanî hemû tiştê wek amûrekê bikartînin hilbijartin jî wisa in. Ji bo nayê tu saetan behsa qanûnan jî bikî, hiqûqê jî bikî, muxalefeta li Tirkiyê jî bikî, ev pir wê bir cihê xwe negire. Ji bo nayê guhertineke bingehîn lazim e. Em qala welatekî dikin ya destûra bingehîn ya welatekî heye lê kesê ku bi destûrê pêk têne tune ye. Yanî Erdogan dibêje filan kesê berdin berdidin, dibêjin wiya bigire wiya digirin, dibêje qeyûm bavêje qeyûm davêjin. Yanî Destûrekî yekzilamî heye. Em em qala wiya dikin ku dest qanûna li Tirkiyeyê bûye qelema Erdogan û kaxeza li pêşa wî. Kengê çi dixwaze bi vî awayî dike lê Li hemberî wê yekê ji me gotiye bi taybetî berxwedaniya ku xelkê me yê Bakurê Kurdistanê ya di ji bo piştevaniya hem Wanê û hem jî ji bo ya Colemêrgê de derketî, êdî xelkê me yê Bakurê Kurdistanê careke din heyecan, atmosferek da avakirin ku ji bo gelê Tirkiyeyê jî ev rejîma faşîst tenê bi rêya berxwedanê dikare ji holê were rakirin. Newroz dawiyê tiştekî bêjî? Yanî bi rastî mirov bi xwe jî li hemberî vê berxwedana gelê Bakurê Kurdistanê heyecan digire. Yanî carekê dîtirê ew ruhê berxwedanê, ew ruhê serhildana salên 1990 û şûn de, carek dîtirê mirov wê ruhê li Bakurê Kurdistanê dibîne. Ji bo wî ne heta niha ne qeyûma kariye karê xwe bikine. Li gel wî na jî berxwedana gel hemû rê li desthilatdariyê girtiye. Ev îro nêzîkî 15 20 rojan e gel li ser piyana vê germê de. Lê tevî na jî biryardarî ev e. Ya ku me bi ser xistî em ê bi encam bikin. Belê. Enes Yildiz û Newroz Demhat hevalên me têkildarî rojev bûyerên serekên ku heke rojevê di nava hefteyê de derketine, nirxandinên xwe, nêrînên xwe an ku em bêjin pêşdîtinên xwe ji bo van bûyeran jî bi bînerên re parve kir ji bo beşdarbûna we jî em gelek gelek spasiya we dikin. Belê bînerên hêja em hema wisa bêjin ji Hesekê. Heta ji Dêra Zorê, ji Dêra Zorê me berê xwe da aliyê Minbicê, ji Minbicê em çûn Idlib, Efrîn û piştre jî berxwedaniya li Bakurê Kurdistanê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bûyerên ku weke rojevên sereke yên di nava heftê de derketibûn pêş me bi li gorî nêrînên xwe, li gorî temaşekirinên xwe hewl dan binirxênin û bi vê awayê jî şîrove bikin. Em li vir digihêjin dawiya xelekeke din ji bernameya Rojava Ronahî û dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.